Piştî ragihandina Luxemburgê ku yê pêşwaziya 12 zarokan ji penaberaniyên ku li kampên Yûnanê dimînin bike, ji ber vê yekê Yûnan 12 zarok veguhestin bo Luxemburg. Li gorî kanala DW ku berîdemekî Yekîtiya Ewropayê amedebûna xwe ji bo pêşwaziya zarokan yên ku bê malbatên xwe li kampên Yûnanê dimînin ragihand bû, Yûnan 12 zarok ji kampên Yûnanê bi balafirê veguhestin bo Luxemburg. Ji alî xwe ve Wezîrê Derveyê Luxemburgê Jan Asselborn di hevdîtineke televîzyonî de daxwaz ji Yekîtiya Ewropayê kir ku di proseya veguhestina zarokên penaber ji kampê Yûnanê lez bikin û serbar kir ku Luxemburg dewleteke piçûk û pêşwazî li zarokên penaber kir, ji ber vê yekê divê dewletên mezin jî bi vê yekê rabin. Herwiha li gorî kanala DW biryara duşemiya bê de Almanya jî pêşwaziyê li 5 zarokan yên ku bê malbatên xwe li kampên Yûnanê dimînin bikin. Lê Wezîrê Navxwe yê Wîlayeta Berlînê Andreas Geisel di peyama xwe de ji bo Wezîrê Navxwe yê Almanyayê got ku Almanya dikare pêşwaziyê li 7 zarokan bike û ji ber vê yekê biryara 20 zarokên din ji bo Almanyayê di rojin bê de werin veguhestin. Li gorî kanala Ruselyom ku 5200 zarok ji Sûriye û Efganistan û Iraqê û dewletên Efrîqî li kampên Yûnanê dimînin û hejmarek mezin ji wan di rewşeke xerab de dijîn.